Çapemeniye azat hev aktivisten teja un hemû bixêr hatin em ê bi dest bi deklarasyona xwe bikin. Bijin jiyan azadiyê ber bi azadiyê be. Em îro di çaryeka yekemîn a sed sala bîst û yekemîn ku em wek sed sala jinê pênasê dikin de di pêvajoyeke ku serhildana jin jiyan azadiyê mora xwe li sed salê xistiye de ji bo daxuyandina kampanya di serî de ji bo jinên Kurd ji bo tevahiya jinên cîhanê û gelên cîhanê me bişiyara bi jin jiyan azadiyê ber bi azadiyê ve dest pêxebatên wê kiriye hatine gel hev. Di vê pêvajoya ku em kampanyê radigihînin de di heman demê de em di sala sedsaliya Lozana ku belgeya damezrîner a komara ku wek pergaleke mersalar hatiye avakirin û ji aliyekê ve jî Erdnigeriya Kurdistanê dabeş kiriye, nirxên wê dabeş kiriye, parçe kiriye dene. Ji aliyekê ve jî tecrida teqez a li ser rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan a ku di serî de ji aliyê Tirkiye ve ji aliyê hêzên Mêtingel ê navnetewî ve tê sêpandin gihîştiye çaryeka sed salekê. Em wek têja di serdemeke zîrokiya bi vî rengî de berpirsiyariya ku ev dem dixwaze û bi baweriya ku em ê azadiya xwe careke din bi dest bixin tevahiya jinan silav dikin. Sed sala bîst û yekemîn berpirsiyariya ku em têkoşîna azadiya jinê veguherînin serkeftinê daniye ber me. Erdnigariya ku vê têkoşînê fêz daye tevahiya jinên cîhanê îro Rojhilatê Kurdistanê ye. Wek şoreşa jinê ya Rojava. Em dibin şahidên şoreşa civakî, jin, jiyan, azadî ya ku li Rojhilat dest pê kir û di serî de li aliyên din ên Kurdistanê li tevahiya cîhanê belabûn. Bi rihê vê şoreşa ku em şahidiya wê dikin û bi baweriya me ya ku bi têkoşîna jinê em soz didin ku em ê vê şoreşê berfireh bikin û em têkoşîna azadiya ya tevahiya jinên cîhanê silav bikin. Êşa erdhêja pazarcıqê ya ku di şeşê reşemiyê de pêk hat û bandoreke mezin li Kurdistan, Tirkiye û Sûriyeyê kir hîna di dilê me de ye. Sedema herî mezin avan êş û wendahiyan pelgala serdest a mersalar a dewletparêz a ku ji talan û rantê xwedî dibe. Êrişa li dijî jiyana xwezaparêz a vê pergala welatparêz a ji bo sermiyan û rantê encamên erdhêjê veguherandin raxuyandineke. Heman desthilatdariya ku di binê wêranên erdhêjê de ma niha jî hewl dide ku di serî de yê jinan cih warên Kurdan û Aleviyan dagir bike, avaniya demografîk veguherîne, erdnigariya me bê mirov bihêle, zarokên ku malbatên xwe wenda kirine, pizpêrê bêbextiya bextê terîqetên olperest û çeteyan. Lê em têja bi boneya vê kampanya ku me veguherandiye angaşta azadiyê careke din dibêjin, me destûr nedaye û em ê nedin ku pergala faşîst a mersalar û wekên nûnera wê desthilatdariya AKP, MHP û Dapar erdhêjan veguherînên neheqî û qirkirine. Ev polîtikayên rûxandinê bêguman ji şerê li dijî jinan û gelan cuda nîne. Di serî de Kurdistan û Rojhilata navîn şerên ku li gelek cihên cîhanê çê dibin, rê li hemû cureyên tawanên giran ên li hemberî mirovahiyê yên wek mêtingerî, bişaftin, koça bidarê zorê, xizanî û dagerketiyê vedikin. Bi taybetî jî li Rojava û Başûrê Kurdistanê bi karanîna çekên kimyevî yên li hemberî têkoşîna azadiya Kurdan û jinên vê têkoşînê encamên vî şerî xurtir kiriye. Di vê çarçoveyê de em di pêvajoya kampanya xwe ya ku li dijî şer berxwedanê û nirxa azadiyê ya vê berxwedanê di hundirînê bi dengekî bilind diyar dikin. Di serî de sazî û dezgehên navnetewî di vê tevahiya derdorên demokratîk û raya giştî ya cîhanê li hemberî vî şerî û dagirkeriyê bin piştgiriyê bidin têkoşîna azadiyê. Heman şerê ku dijminatiya jinê çavkaniya wî ye herî zêde jî li dijî bedena jina Kurd tê meşandin. Dişmendiya ku kesayetên pêşeng ên şoreşa jinê û yên ku nûneriya pîrdoziya vê şoreşê dikin ji xwe re dike armanc, dewleta faşîst, mêtingel û qirker a ku sedema bingehîn a vî şerî bixwe. Yên ku bi reşkujiyan li Silêmaniyê nagihan akarsen û li Parîsê evîn gorî qetil kirin divê baş bizanibin ku têkoşîna azadiyê ya jinan dê bi dawî nebe. Lewra yên ku bi rihê jin jiyan azadî xemla azadiyê girê dane di rê
direya azadiya civakî de remzên herî ronakin. Wek têja vê kampanya ku me bi hêza me ji vê remzê girtiye dest pê kiriye, dê bibe sedem ku tekoşîna azadiya jinê ya bêdawî ya jinan û şiyarbûna jinan zêdetir û hêzdartir bibe. Em ji vir bang dikin jinên Tirkiye yên ku me mîrata wan wergirtiye rêxistinên femînîst û tevahiya jinên cîhanê em hemû bi hev re vê tekoşînê xurtir bikin. Kiryarên vî şerî gav bi gav Ernîgeriya Kurdistanê bi polîtikayên ewlehî parêz talan dikin. Ev şerên ku bi rê û rêbazên kurêjî tên kirin jî talanên xwezayî û civakî yên gelekî mezin pêk tînin. Agirên ku bi polîtikayên ewlehî parêz li cihên wek Dêrsim, Cudî, Licê û Bilîsê hatin derxistin, polîtikayên bêdahiştinê, polîtikayên rûxandinê yên di binê navê veguherîna bajarî de li aliyekî din jî vî şerîn. Heman êrîş bi hinceta sermayê li ser aqbelen ya ku qada jiyanê ya jinan û gelan jî tên kirin. Em dizanin ku tevahiya van polîtikayên rûxandina xwezayê li hemberî tevahiya yanêwêran di gerdûnê de qirkirîneke. Ji ber vê yekê li hemberî vê qirkirinê bêguman li ser axa me ya ku dixwazin dagir bikin hilweşînin bê mirovbêlin em ê xurtin hê bibin. Di vê çarçovê de bi boneya kampanya ku wek têjiya me dest pê kiriye em careke din dibêjin parastina xwezaya me, axa me, parastina mirovahiyê ye û tekoşîna xwezaparêziyê hîme bingehîn a tekoşîna jinê ye. Ji aliyê din ve mêrên ku di serî de destdirêjî, destavêtin û qetilkirin hemû cüreyên tundiyê li hemberî jinan pêk tînin ji aliyê dewletê ve tên parastin. Heta mêran teşvîkî suç dikin. Têrî wan nake bi serêrastkirinên înfazan, sepanên efûyê, polîtikayên bêcezahiştinê û daxistinên tarîka nihek wek wa xelaf dikin. Wek jin em her roj tên qetilkirin. Lewra li hemberî jinê êrişeke piralî, kur û pergal heye. Em wek têja soz didin di vê pêvajoya ku kampanya ku em ê tekoşîna xwe ya azadiyê veguherînin serkeftinê de em ê şîna xwe veguherînin raperînê em ê tevahiya jinên ku ji aliyê mêran ve hatine qetilkirin veguherînin sedemeke tekoşînê. Di vê çarçovê de li dijî polîtikayên êriş û xespê yên rejîmên netewdewletan destûrên bingehîn ên zayînperest û faşîst ên li hemberî destkeftiyên me em di vê baweriyê de ne ku pêkanîna tifaka jinê ya herî berfireh a li ser bingeha peymana civakî ya jinê vê tekoşîna me nizm bike. Heman êrîş li hemberî siyasetmedaran û çalekvanan jî her ku diçin zêdetir dibin. Her roj bi operasyonên siyasî bi hezaran jin tên girtin, zindankirin û bi tundiya darazî re rûbirû tên hiştin. Desthilatdariya faşîst a dijminê jinê bi polîtikayên dijminanê dixwazê Kurdan, jinan, çalekvanan, rojnamegeran, ketkaran, siyasetmedaran, komên xwedî nasname û olên cuda bimanîne. Ji aliyekî ve jî hewl didin têja ya ku meşruiyeta xwe ji heqîqeta jinê û ji berxwedana jinê digirê illegalize bikin, tekoşîna me ya jinê kriminalize bikin. Di serî de girtiyên nexweş, sepanên faşîst û zayînperest ên li girtîgehan, şewtandina înfazan, êrişên li dijî goristanên me, êrişên li dijî miriyên me, işkenceyên ku li miriyên me û li biranînên miriyên me tên kirin, domandina van polîtikayên dijminanê me. Heman polîtika bi destê kesên xwedî uniforma li hemberî jinên ciwan ên Kurd bi destê saziyên olperest û paşfêrû yên îslama siyasî li hemberî civakê, bi destê qayyûman jî li hemberî saziyên jinan û vîna gelên Kurdistanê tên nişandin. Jinên ciwan ên ku dînamoya berxwedana civakî ne tên xwestin ku bixutilînin. Dîsa sîxurkirin bi taybetî ferskirina hişpiran û fuhuş destavêtin jî di nav de hemû cüreyên îstismarkirina zarokan jî navên din ên van polîtikayên şerê taybet kirin. Ji aliyekê ve jî lêgerîna heqîqetê ya ku ji dayîkên şemiyê bigirin ta dayîkên aştiyê didome rûberû hemû cüreyên êrîşan dibe. Di vê çarçovê de em lêgerîna heqîqeta ya dayîkên aştiyê yên ku di encama van polîtikayên kurêjî de li gêverê jiyana xwe ji dest dan û dayîka Emîne Şenyeşar ya ku li hemberî tevahiya êrîşan bi
serfrazî li ser piyane bûye remzeke berxwedanê silav dikin. Têkoşîna wan têkoşîna me ye. Em wê têja bi boneya vê kampanya ku me li ser şopa jin jiyan azadiyê daye dest pê kirin, diyar dikin û bi awayekî li gor heqîqeta têkoşîna azadiya jinê em ê zêdetir xwedî li bîna xwe, nasnameya xwe û destkeftiyên xwe derkevin. Em di nava dîwaran de bin jî, li dervê dîwaran de bin jî, li tevahiya qadên ku em lêne, li hemberî van polîtikayan qirêjî û kone, em bangê li tevahiya jinan dikin û berxwedan û azadiya jinê berfirehtir bikin. Ev polîtikan şerê taybet ên ku bi xizaniya jinê xwedî dibin, herî zêde li hemberî keda jinê tên veşandin. Rêya herî mezin a beralîkirina polîtikayên şikandinê yên vê xizaniya ku kapîtalîzma ku li ser înkara kedê û metîngeriya kedê hatiye avakirin afirandine, bîse bi azadbûna keda jinê pêkirine. Li hemberî pergala Mersalar a ku koletiyê ji jinê ferz dike, keda jinê tune dibîne, hemû cüreyên kedxwarinê li ser jinê disepîne û li kargehan tundiyê li ser jinan vêtîne, bersiva me ya herî mezin felsefeya jin jiyan azadî ya ku xwedên jiyaneke azad diqîreye. Kampanyaya me ya ku nûneriya vê qîrînê dike, mezinkirina têkoşîna keda rêxistinî ya hevpar a jinan ji xwe re dike armanc. Li gel tevahiya van êrîşan, zimanê me yê dayîkê, çanda me, nasnameya me, nîrxên me tên înkar kirin. Her wekî ku li Cizîrê, li Sûrê û li Ciloyê kirin, bi polîtikayên kurtkirina çandî hebûna me ya civakî tune dikin. Divê dewleta faşîst a yekparêz û redker, a ku li ser siyaseta îmha û înkarê hatî avakirin, baş vê yekê bizanê, daxwazên azadiyê yên ku li ser bingeha jin jiyan azadî mezin dibin, dê polîtikayên bîşaftinê têk bibin. Zimanê me û çanda me sedema hebûna me ye. Di vê watê de wek têja ku em têkoşîna hebûnê didin, ji bo ku em zimanê xwe yê dayîkê, çanda xwe û nasnameya xwe jiyanî bikin, di serî de jinên Kurd em bangê li tevahiya kesan dikin ku em bi hev re tê bikoşin. Kampanya me di serî de Kurdî ji bo tevahiya ziman bibin zimanê perwerdehiyê û di destûra bingehîn de bên nasîn dê têkoşînê berfirehtir bike. Bêguman van êrişên piralî yên ku li hemberî jinan û bi awayekî piştî li tevahiyan jiyanê tên kirin, encama rejima tecrîtê ya li îmraliyê ye. Her ku polîtikayên tecrîtê yên li çariyeka sed saleke zêdetir jî ên li ser rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan kur dibin, di serî de qirkirina jinê, pirsgirêkên siyasî, civakî, aborî û xwezaparêziyê jî di heman awayî de kur dibin. Li ser vê bingehê wek têja em careke din dibêjin ku di serî de pirsgirêka Kurdan muhatabê tevahiyan pirsgirêkên civakî îmraliye. Bêguman em pê dizanin rejima tecrîtê ya ku li ser rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan tê sêpandin, li hemberî bîrdozî û paradigma û wî bi pêş bişiye. Berxwedana zihnî, felsefî û polîtîk a ku Birêz Öcalan li birava îmraliyê bi pêş xistiye, li serî de li Kurdistan, li Tirkiye û li rojhilata navîn têkoşîna demokrasî û azadiyê ya gelan, ciwanan û jinan geştir kiriye. Tam jî ji ber vê yekê têkoşîna demokrasî û azadiyê encaq bi sekna li dijî tecrîta li îmraliyê pêkane. Hêza herî Kurd a ku dê rejima tecrîtê ya li îmraliyê birûxîne jî hêza jina rêxistinbûyî ya ku li ser bingeha jin jiyan azadî geştiriye. Lewra têkanereya azadbûnê rêxistinbûyî ne. Bi boneya kampanya me ya ku fêza xwe ji vê hêza rêxistinbûyî ya jinan digire, em careke din dibêjin, armanca me ya herî bingehîn şkenandina tecrîta li ser rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan e û bi destxistina azadiya wî ya fîzîkî ye. Ji bo em vê armancê geş bikin, em bangê li jinên Tirkiye û cîhanê dikin ku piştgiriyê bidin têkoşîna me. Di vê roja em tê de ne, bi kampanya xwe ya ku me li ser bingeha berxwedana jîna emînî ya ku bi bîskek porê xwe di sed sala bîst û yekemîn de bûye remza serhildanê jin jiyan azadî dayê dest pêkirin, em careke din dibêjin baweriya me ya bi têkoşîna azadiya jinan ji sedî sede. Ji bo vê em vê baweriyê mezin bikin, di serî de jinên Kurd em bangê li tevahiya jinên Tirkiye, rêxistinên femînîst, çalakvanên jin û
tevahi ajinin cihanê dikin ku piştgiriye bidin kampanya me wê hezdartir bikin û li hemberî tevahiya êrişên li dijî hebûn ajinê bi pêşengiya jinan em azadiya civakî mezin bikin. Werin em hemû bi hevre li her derî her dem biqîrin. Bijin jiyan azadiyê ber bi azadiyê ve tevgera jinên azad.